Belê temaşevanên hêja niha jî Parlamenterê Yeşîl Sol Partiyê Wanê Rêzdar Sînan Çîftyurek bi me re. Rêzdar dema we xweş bê. Dema we baş. Serçava. Rêzdar li Amedê weke partiyên Kurdistanî we konferanseke girîng li dar xist. Me beşek encamnameyê bi temaşevanê xwe re jî parve kir. Di sedsaliya Peymana Lozanê de peyamên yekîtiyê derketine pêş. Ji bo paşerojê wê yekîtiyeke çawa daniye pêşiya xwe? Gelek spas dikim. Demeke dirêj e em li ser peymana wek Lozanê em kanin çawa wê diwên ya bişkinin ya pûç bikin ya şinda bihêlin. Partiyê me hemû Kurda li ser diskinin. Pêşî de me daxwaniyeka girîng da wî berê vê di meha. Îro donîzî me konferans pêk anî. Armanca vê konferansê çi bû? Wek me serî de got ki li hember peymana Lozanê em partiyê Kurda, siyaseta Kurd çi dixwazin? Em ê daxwazê xwe çawa bi kar bînin? Li ser vê ew konferansa pêk hat. Encamname konferansê bi ra giştî re hate parvekirin û di bernama wê de wek diwêniya Deklarasyona Îtîfaqa Azadî û Demokrasiya Kurd daxwazê wê pê şeş qalê girîng hebû. Ewna kûr û fere di deklarasyon di daxwaniya encamnameya Lozanê de pê cî girt. Wek em bên encamnameya ku ra giştî re hate parvekirin dûr û dirêj nexşerêyekê da pêşiya me. Em ê li ser wê nexşerê diwêniya Dûr û dirêj xebatê xwe pêk bînin. Mesela Peymana Lozanê li hember vê em çi bikin çi nekin tenê konferansek wek tenê daxwaniyek wek tenê panelek nine. Dûr û dirêj ew se sal in Kurda li ser wê dixebîtin kanin çito wek em bên wê peymanê pûç bikin. Vê şinda zî xebata me li ji bo ku em Peymana Lozanê ki Kurda 150 salî vir da li Başûrê Kurdistan û li Rojavayê Kurdistanê ku destketiyê xwe yê sutatî bi dest xistin, ev zaten peymana diwênya bi giringî weke wî kirin, diwênya şikestin. Em ê çawa bikin? Her du destketiyê me yê statûya Başûr û ya Rojava biparêzin, çawa wana pêş ve bibin ya giring ev e. Rêzdar niha dema em li bûyerên li Kurdistanê diqewimin didimeyzînin, bi awayekî lezgîn pêwîstiya helwesteke yekgirtî ya neteweyî xwe nîşan dide. Roj nîne got dijminê Kurdan êrîşî wan nekin. Helwesteke çawa dikare van êrîşan bişkîne? Ev pirsika me girîng e. Li Kurdistana li Bakurê Kurdistana Bakur demeke dirêj e navbera siyaseta Kurd de wek nakokî hene, qeyran hene. Serî de bayê bibêjin, ew qeyran an nakokî di bingeha wê de wek bi erdnegeriyeke biçûk de her du terefê me dor dane. Ew yek. Çiqas em bibêjin nerm bikin, çiqas em sar bikin, ew erdnegerê de biçûk de her du terefê me li wê derê nin. Her du terefê me çek, çekê wan cuda cuda henin, artêşê wan henin. Ya girîng jî, Dewletê dagirker sivê êvarê destê wan de çi tê wek benzînê li têkiliyê her du terefê me dikin. Siyaseta Kurd gerek bi girîng ser vê biskine. Ya çaremîn her du terefê me zî îro wek ji bo ki parçebûna Kurdistanê Derxist holêkê wek trajediya diroka Kurdistanê, siyasetê me yê mezin dibêjin ki dijminê dijminê min dostê min e, ji her du terefê me dijminê wan ê sereke cuda ye. Ew jî pirsgirêk derdixe holê. O o. Ya herî mezin ev e ki ew. Her du terefê me di vê erdnegiriyê de rokê pêş de eger em dixwazin vê meseleyê sar bikin, çareser bikin, çare ev e ki bên cem hev de. Çare girîng ki navbera her du aliyê me de diyalog çêbe. Yanî sibê êvarê em bêjin ki filan partiyê re wek em bên dirûşme bavêjin, bimire filan partî, filan partî xayîn e, hûn bawer bikin ev çare nine. Çima çare nine? Sibe de eger Kongre Netewî li ser çar parça were pêşiya me, bê hur du aliye qet Kongre Netewî nabe, vayê em gişkî dizanin. Ji bo vê. Em pêşerojê bidin ber xwe ji gor vê rexşenveyekê bidin ber xwe. Çare yekem her du aliyê me rokê pêş de. Banga me ev e ki destê xwe bidin hevdi werin ber hevdi. Berpirsyarê her du aliya îllam gerek werin cem hevdi, destê hevdi bigirin. Em bawer in ki eger destê hevdi bigirin werin ber hevdi ew ê nermî, ew ê wek bilên sarbûnê çêbe. Em bîr nekin navbera PDK û YNKê de qeyraneke giran hebû, cardî îhtimala birakujî hebû. Mam Celal du sê tene parazdanê xwe tenê girtin cem xwe, li jîpekê sar bû, li Kek Mesûd geriya got tê me ten cem te. Çû Selhatînê bi Kek Mesûd re axifî, ew qeyrana sar kirin. Ew mînak bûna vê ye dibêjim, yanî çare yekemîn her du aliyê me rokê pêş de destê xwe bidin hev bin. Ew yek. Durdî vê em demeke dirêj e li Bakurê Kurdistanê em dixwazin ku komîsyoneke berfireh çêkin ya mayînde çêkin. Tenê bûna tenê bûna di navbera siyaset de an Bakur yan dereke Başûr yan dere parçeyeke du wek qeyran çêbû wek nakokî çêbû em kanin wê nakokiyê wê qeyranê sar bikin. Ji bo wê demeke dirêj em ser dixebitine, siyasetmedar, seydayê me, meleyê me, rewşenbîrê me, wek em bên karsazê me, serokê me yê saziyê wek em bên bazirganî em wana bînin ber hev di, ew xebata me berdewam be. Lê em ê vê bişopînin. Em ê vê bi îlan zû dereng bi şeklekî bi kar bînin, ama car de bibêjim ya girîng ew e ku banga me car de be, hur di Terefê me destê xwe bidin hev di. Çare ev e, çare ev e, çare ev e. Belê. Rêzdar bangê we, peyamê we pir zelal û girîng bûn. Em spas dikin ji ber tevlîbûna we, van nirxandinê we kirî. Saeta we xweş. Di kar û xebatê we de dema pêşê serkeftin dixwazim. Kerem kin. Kerem kin. Eger dem heye se. Kerem kin dema me heye. Niha em baş baş dizanin ki gelê me dişopîne, hûn baş dişopînin. Dewleta Tirkiyê demeka nêzîk dixwaze li Besrayê hetanî Owakewê rê du rêya çêke, rêya Hesinî û rêya Bejî. Ew gelek gelek girîng e. Belkî tenê li ser vî bername çêbin. Çema girîng e? Eger ew rê çêbe, yek, Başûrê Kurdistanê, Herêma Hikûmetê Kurdistanê dorhilê wê tê poşandin. Du du, Habûr, sînorê Habûrê tê girtin. Sisê, navbera Kurdistana Başûr û Rojava de wek em bên dewletê dagirker sînorekî didin çêkirin. Çarê vê siwede eger siyaseta Kurd li hember vê rêya Hesenî û Bejeyî derkeve ki îhtimala mezin ev e ki rêyeke sêyemî zî tê kirina wek petrol û benzîna Kurdistanê û ya Iraqê zî li ser vê de bişînin Tirkiyê wê çaxê dewleta Tirk û Iraqê çawa ki Kurd li hember vê rê derkevin ewna ê bûn yek. Li dijî Kurda ew tiştekî gelek gelek girîng e, car de em vana siyaseta Kurd dikin, em diwin ke dewletê dagirker çiqas navbera wan de nakokî henin. Nakokî xaşin de dênin li dijî destkeftiyê Kurda têne ber hev di gel partiyê me bibere ber hev di. Ew rîja me, ew daxwazê me, ew daxwazê dayikê me, donî me guh da ser dayikê me, dayikê me aşî dibin ke em berde birakujiyê, em navê birakujiyê naxwazin bihîzin. Gelek spas. Saeta we xweş, dem baş, saet xweş.